Ev dem û hemû demên xweş bin temaşevanên hêja di bernameyeke taybet de em li pêşberî we ne mijarek ku em di saeta xwe de nîqaş bikin. Yek ji mijarên sereke rewşa Şehbayê, jinên li Şehbayê, rewşa gelê ku niha li Şehbayê mayî, piştî berxwedana 58 rojan li hundir Efrînê û dagirkeriya ku niha li Efrînê ev nêzî sê heyv in gelê Efrînê li Şehbayê berxwedaniyeke bêhempa li ber wê koçberiyê dike. Dagirkeriya dewleta Tirk rêbazên cûr bi cûr ku li ser wan meşandin niha li Şehba rewş çi ye ev yek mijara me sereke ye ku em di vê saeta xwe de nîqaş bikin. Mijara me duyemîn jî temaşevanên me Gelek car in ji destpêka kampanya ku Tevgera Kongra Star dest pê kirî de ji bona Efrînê kampanya di bin navê Jin ji bona Efrînê rabin ser piyan heta niha gelek şande derbasî Rojavayê Kurdistanê Bakurê Sûriyê dibin serdana gelek aliyan dikin bi taybet jî berê xwe didine Şehba ku rewşa wê dê jî zanibin. Hemleyên ku dest pê hemleya ku dest pê kirî heta niha jî dewam dike lê ev şandeyên ku tên heta kîjan radayê bandorê dikin, heta kîjan radayê kîjan astî dikarin alîkariya vî gelî bikin, dikarin alîkariya jinên li Efrînê bikin û tevahî gelê Efrînê yê ku li wê derê dimîne bikin. Ev mijara me yê duyemîn e temaşevanên me. Em e li gel her du mîvanên xwe Endizyar Nurşan Hisên endama Koordinasyona Şaredariyan li Şehbayê, tu bi xêr hatî. Her wiha li gel mamoste Henan Osman Rêveberiya Rêxistina Newroz ya Lubnanê hûn jî nû gihîştine vê derê û bi xêr hatî. Gelek spas. Em ji me de dest pê bikin. Nurşan tu niha nû gihîştiye vê derê yan tu jî çend roj in ji Şehba hatiye. Rewşa destpêkê wê dê em nas bikin. Ya giştî û bi taybet jî ya jin li gor agahiyên ku tên rewşê jinên li hundir Efrînê pir cuda ye. Yanî cudabûna wê êdî tên ha binirxînî. Li Şehba jî rewş çi ye em wê ji temaşevana re hinekî vekin. Destpêkê silav û rêz ji bo hemû temaşevanan. Yanî heger em bixwazibin rewşa jinên li Efrînê binirxînin, destpêkê em di wê de dest pê bikin ji ber ku rewş li wir girantir e. Yanî li Efrînê dagirkerî di asta herî jor de ye. Piştî dewleta Tirkiya faşîst û çeteyên pê ve girêdayî Efrîn bi giştî dagir kirin, xwestin sîstemeke bê sîstemî dagirkeriyê, binpêkirina civakê, guhertina demografîk di asta herî jor û wehşî de bimeşînin. Guhertina demografîk yanî bi cîkirina çeteyên yanî malbatên çeteyên Niha li Ğûta jiyan dikirin bi cîkirina wan li Qelemûn li hemû deverên yanî li Sûriyê yê ku hat biryar hatibû dayîn ku ciyê wan warê guhertin bi îtîfaqên navdewletî bi îtîfaqên bi nîzamê re bi cî dikin. Niha li Efrînê yanî piraniya malbatên li Efrînê jiyan dikin ne ji xelkê Efrînê ne. Çanda wir ne çanda Efrînê ne çanda Kurdan ne çanda ku demokrasî an jî azadiyê jiyan bike. Ji bo wê jî em yanî em çiqas binirxînin jî destpêkê em rewşa jinan li wê derê binirxînin. Rewş bi awayekî giştî ne baş e, wehşî ye yanî. Jin bi revandin, bi tecawîzkirin, bi kuştin, bi tehdîdkirinê re rû bi rû maye rojane. Yanî rojek derbas nabe û em nabînin an jî nabîsin ku di Efrînê de kiryarên hovane tên kirin. Ji aliyê çeteyan ve, ji aliyê dewleta Tirk ve, ji aliyê her tiştî ve. Yanî dikar em dikarin bêjin ji bo tiştekî ku du jina, jineke ji Xûta an jî Ereb bi jineke Kurd re axaftinekî nebaş kiriye, jina Kurdî hatiye girtin û di hundir mexferê an jî qereqola ku li wê derê hatiye çêkirin, bi bi tezîbê û bi tehdîdê û bi kuştinê re rû bi rû dimîne. Kiryarê ku dixwazin bikin an jî sîstema ku dixwazin ava bikin eynî sîstema Daiş ya ku li Reqayê dema Daiş di bin dagirkeriya Reqa di bin dagirkeriya Daiş de Minbic di bin dagirkeriya Daiş de yanî kiryarên radîkal yên muteterif yên ku Li bi navê îslamiyetê li dijî mirovahiyê, li dijî jinan, li dijî yanî qedexekirina her tiştî. Niha em dikarin bêjin jin bêyî ku xwe bipêçin nikarin derkevin ji derve. Û jinên Efrînê yên ku pir rehet û serbest bûn beriya niha. Piştî ku Efrîn gihîştibû astekê ku jin pêşengên civakê ne, di şexsê Efrîn de yanî mesela em dikarin bêjin kantona ku bi aliyê jinê ve dihat birêvebirin herî zêde Efrîn bû yanî. Rêvebera kantonê, serokatiya kantonê jin bû. Pêşenga civakê û hemû aliyên jiyanê bi aliyê jin ve dihat meşandin, pêşengiya jin ve. Ê niha ev rewş berovajî bûye. Jin li Efrîn nikarin tiştekî bikin, nikarin yanî êdî jiyan, jiyana wan ketiye nîqaşê. Niha berî vê belkî me bîst ku li Efrîn pankartên ku jin gerek xwe bipêçin, dernekevin derve, îşte uxte hicabukî xet ehmer, nizam bi vî şeklî ku hêdî hêdî guhertinekî çandî, guhertinekî hebûna jin biguherin û di bin yanî binpêkirina mafê jinê û bi civakê de çê bikin. Belê Rêzdar Nûrşen niha li wê dê em her çiqas behs bikin hovîtiya ku li hundir Efrînê ye mirov nikare niha bi çend gotinan bêguman îfade bike. Em ê werin gel we li Şehbayê nîqaş bikin lê be piştî ku ez derbasî gel Mamoste Henan bibim. Mamoste Henan destpêkê min bi xêr hatin. Gelek spas. Şandeyek e. Yek ji şandeyên ku derbasî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê dibe bi armanc yan jî piştî banga û hemleya kampanya ku Tevgera Kongra Star dest pê kirî û li gor wê jî gelek şande, wufûd, derbasî vê dê bûn. Hûn jî yek ji wan şandeyan, ji wan wefdê ku derbasî vê derê bûne. Kesên ku derbas bûyî kî ne, aliyên ku bi we re derbas bûyî kî ne, li vê derê nehatine gihîştine Rojavayê û armanca we çi ye, hedefê we çi ye? Di serî de ez we silav dikim û televîzyona we jî spas dikim ji bo firsetekî bi vî rengî we dayî me gelekî spas û di serî de em gelê Efrînê silavê xwe ji Libnanê bi navê Kurdên Libnanê bi navê Delegago em hatine berxwedana wan û sekinandina wayî birûmet em pîroz dikin di vî rewşê pir mesewî de û pir zehmet de ku ser gelê Kurd bi şekil am derbas dibe û bi taybet gelê Efrîn êşekî mezin e. Em wan silav dikin, rêz digirin xebata wan û karê wan. Di heştê Şibat de hemla yekemîn ya musaneda gelê Efrînê hat çêkirin. Delegakî ji Libnan em hatin beşdar bûn. Heştê Adarê em li Efrînê bûn. Wan saet û deqaiqê seab, wan demê gelekî zehmet me li wir jiyan kir. Delegakî mielef bû ji Libnaniya û ji Felestîniya û ji Kurd. Di hemla yekemîn de em hazir bûn. Wê wan lehezata me jiyan kir. Bi rastî ne gotin dikaribîne ziman, ne çiqas kîtab em karibin yazî bikin. Em nikarin wan rojê û wan berxwedanê û wan sekna bi rûmet ku gelê Efrîn bi şekil am sekinîn û bi taybet jina Kurd di Efrînê de mewqifekî gelekî basil, gelekî qewîn, gelekî qehreman di berxwedanê de û di neterikandina erda xwe û welatê xwe. Me wê dî, me temaşe kir, me hazir bûn di wan lehezatê dîrokî de û em vegeriyan piştî vê berxwedanê, em vegeriyan Lubnanê karekî me kir di hemla yekemîn de, karekî hat çêkirin di Lubnanê de bi nav wê wê heyetê de. Çi çêkir? Çi destekdayîn da, di kîjan astê de guhertin hatin kirin yan jî destekdayîn musade hatin dayîn? Munezematê nîsaî ê Human Rights Watch, ê UN, Umem Muttehîde, bi wana re bi şeklekî mubaşir û xêr mubaşir eleqet hat çêkirin û rewşa Efrîn ke şahid eyan me dît. Çawa ew milet berxwe dide, çawa întîhaket tê çêkirin, çawa quwetekî uzma tênî quwe bi hilfin nêto li beramberî miletin yanî medenî ne muselleh li beramberî wan bi tank û topê xwe bi teyaranê xwe înfekî ne meqbûl duweliyen heseb el mewethîq el umem el muttehîde û el meayîr el duweliyê lel herb û lel silm hemû tişt binpê dike û êrîşî van mileta dike. Em ke şahid eyan û ke terefekî hiyadî, yanî em eleqetê me ne ji vî terefî heye ne ji vî terefî, ke terefekî însanî hiyadî munezematin nîsaî ku em dixwazin destekbûna jinên Kurd di Efrînê de û berxwedana wan destek bikin, ke şahid em vegeriyan me van munezemate dî, dosya hatin çêkirin, ew faylana me dan wan, me teslîmê wan kirin, muzahirat hatin çêkirin beramberî UN, beramberî Human Rights Watch, Yanî dextekî di her derê de ne tenê di Lubnan de, di Ewropa de gelek ciya dext hat çêkirin. Lê belê Efrîn û yanî mesata Efrîn lîstokekî navnetewî bû. Em hemî jî vî vî tiştî dizanin. Niha ke ke li hemlê tên yê go ji bo go em musanede bikin berxwedana Efrînê û jinê Efrînê delegakî din em hatine îro. Em gihiştine Rojava. Ev delege muellefe min hiqûqiyîn, min muhamiyîn ê di hêlê eleqatê duweliyê û di hêlê hiqûq de mearifê wan û îmkaniyetê wan hene û xasetan di hiqûqê li mer'a de di vî mecalî de xebatkar in. Ermen in, Libnanî in, Kurd in. Em gihiştine vir dîsa ji bona em musanede bikin berxwedana Efrînê him ê di hundirê Efrînê îro berxwedanekî pir mezin dikin, textiyakî îlamî gelekî mezin ser yê di hundir de heye. Yanî ev ji aliyekî, ji aliyekî de ê di Şehba de jiyan dikin. Yanî di du muadelê pir zehmet hene. Yanî îro em hatine vê de teslît dew ser her dua bikin. Her çiqas zor û zehmet be, welakin em gerek vê şahid bin, em bibînin, em vê me'setê û van întîhakatê ku dewleta Tirk yewmiyê û li pêşiya re'yil am duwelî û li alemî û bîsamt yanî muxcil, samtekî rehîb, muxîf ku tê kirin hem li beramberî hemû medeniya û bi taybet jina Kurd ku îro întîhak dibe yanî her tiştê wê întîhak dibe diaride li kil enwa'il unf fe em hatine ji Lubnanê em vî tiştî şermezar bikin yek teslît dew ser bikin dido tê li çî em kar bikin ku em texfîf bikin. Roja îro ji bo Efrînê em rûnên, bihezinin, bigirîn, aciz bibin ev bes nake. Em lewma bavêjin, em lewma bavêjin, em bêjin kêmasiya îdara zetiyê bû kêmasiya ev têrê nake, ev ne bes e û ev alîkariya bi dijmin re ye. Eger dilê me ser Efrîn dêşe her kes ji me gerek xebat bike. Di mejalê ew tê de, di mejalê domînê ku ew tê de kar dike, gerek di wî mejalê de kar û xebata xwe bike ku bêtir em karibin alîkar bin û xasetan di mehefilê duwelî de, xasetan em însan li derve welat jiyan dikin, îmkaniyetê me, subulê me bêtir vekirî ye ku em van wedaa vê mesetê derxînin dervî welat û teslît dew ser bikin. Hatina me, armancê me ev e. Û delega me jî hazir e, em sibe derbasî Şehbe dibin û em dixwazin îhtîkakekî mubaşer me'an nêzihîn û l-mewcûdîn bil-muxeyemet û xasetan me'l jina Kurd. Belê, kesên ku li wê derê ne em dixwazin bi wan re yekser rû bi rû bisekinin, bi wan re nîqaş bikin. Mamoste Nurşan niha ji we jî we behsa Efrînê kir. Ev têr nake yanî bi gotinên vê derê em niha biqas çiqas bikin jî li gor bûyerên, li gor dosye û li gor agahiyên ku digê dest me jî asteke pir bilind e ku bi siheta em nikarin nîqaş bikin. Lê em niha behsa Şehba bikin. Delege tên, em bêjin şande tên, digên wê dê, dibînin, çavdêriyên xwe komî ser hev dikin, dosya çêdikin, darin, tên û li gor rewşa heyî tiştek tê guhertin yan na? Niha ger em bixwazibin rewşa Şehba Em ê binirxînin û em ê piştre jî bêjin ev şandane çiqasa bandor dike. Yanî li Şehba rewşekî pir giran jiyan dibe. Niha demeke havînê, havîneke giran e rastî jî ser koçberên Efrîn yên li Şehba jiyan dikin. Yanî wek me çend cara jî gotiye li ser televîzyona Ronahî, li ser her ciyekî ku em beşdar dibin. Li Şehbayê şerek hatibû jiyankirin berî niha çend sala. Şehba ne hazir bû ku yanî bi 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 nesaziya xwe bi yanî rewşa hewayê, rewşa ku li wê derê ya xizmetê ku ev qas hejmar ji Efrîniya pêşwazî bike û karibe Efrînî rehet jiyan bikin an jî bi cî bibin. Destpêkê yanî roja koçberiya dawî ya şazdehê Azar Adarê em hemû bi hev re yanî rêveberî û gel û û her kesek bi awayekî yanî ji bo ku em întîharekî eskerî, întîharekî gel em di hundir Efrîne de nekin, em derbasî Şehbayê bûn. Yanî biryar hat standin ku derbasî Şehbayê bibin. Li Şehbayê yanî gel heya ku kamp hat avakirin gel li kolana bû, gel li araziya bû, li zeviya radiza. Ev kamp bi awayekî pir lezgîn û bi îmkaniyatên pir yanî berbiçav rastî jî tiştekî pir mezin rêveberiya xweser li wê derê kir. Bi îmkanên hemû gelê Bakurê Sûriyê, hemû rêxistinên ku di hundir Bakurê Sûriyê de yanî bi îmkanên zetî. hat avakirin. Kampa Berxwedan destpêkê, kampa Serdem destpê piştre û çend kampên dîtir jî yên yanî li gorî rewşê hatin çêkirin û miletê ku di hundir gundên Şehbayê yên ku ne hazir, yên ku ne av, ne kehrebe, ne tiştekî jiyanê ku berdewam bike hebe yanî bi cî bû. Niha xebatekî pir mezin tê kirin. Yanî xebatekî di astê şaredariya de rêveberîkê hevbeş derketiye di astê ku xizmet yanî gel karibê jiyana xwe berdewam bike û di hundir kampê de yanî astekî navnetewî derkeve. Piranî armanca me ji yanî ji hebûna me li Şehba ku em yanî doza Efrînê zindî bihêlin. Em doza Efrînê nehêlibin ku Efrîn dagir bû, êdî Efrîn çû û gelê Efrînê jî wê şerpeze bibe an jî her yek bi derekê de biçe. Rêxistinek li Şehba hatiye avakirin. Gel bi rêxistin e, gel bi biryar e wê berxwedanî bike, wê berxwedaniya xwe berdewam bike heya vegera Efrînê piştî rizgarkirinê. Belê. Ev xebata ku tê kirin û rewşa ku li wê derê ji destpêka êrîşan da yan jî piştî ku gelê Efrînê neçar bû berê xwe bide Şehbayê her hatiye nirxandin. We jî di nav bernameyê me de nirxandiye. Gelek rêveberiyên wê dê û gel bi xwe jî nirxandina vê yekê kiriye. Lê gelo ev şandeyên ku tên digihîne wir û vedigerin, dibînin, dosyeyan çêdikin û piştre jî digihînin destê saziyên wekû UN, wekû Human Rights Rights Watch ji derveyî wê jî gelek rêxistinên mafên mirovan, rêxistinên jin yên ku derdikevin çi qasa dikarê destek bide? Yanî heta niha wek me gotiye Efrîn bi îtîfaqekî navdewletî hat dagirkirin û bi bêdengiyekî cîhanî heta niha jiyan dike. Yanî ev bêdengî UN jê ve ne dûr e. Hemî dibînin dosye hemî dest her kesî de heye. Ev saziyên ku bê çav, bê guh in û lal in, bê ziman in jî li hember vê. Ku dosye ketin dest wan ji destê şandaya digên dest wan fayde kirin nekirin. Heta niha yanî hinek rêxistin hatin ziyaret kirin. Neteweyên Yekbûyî bi xwe çend şande jî yanî sê çar cara di meha yekê de yanî meha yekemîn ya ji ji koçberiyê sê çar cara UN hat UNICEF hat bi xwe jî dî çavê xwe dît ku rewşa yanî kampax ya ya ne baş ya gel çi ye. Rapor jî hatin nivîsandin, rapor jî hatin rakirin. Hemû dosyayên yanî ji hundir Efrînê û ji hundir Şehbayê rojane dosye radibin, rojane proje radibin. Mesela ji bo xizmetê çiqas proje me rakirin ji bo saziyên navnetewî, saziyên û rêxistinên mafê mirovan, neteweyên yekbûyî, hemû saziyên pê ve girêdayî. Yanî tişta ku tê soz in, soz tê dayîn ama tiştekî berbiçav dernakeve. Tişta herî muhim ji me re çi ye? Ji alîkariyê zêdetir, ji alîkariya rojane û xwarin û vexwarinê zêdetir ku kampa serdemê û kampa berxwedanê ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve bi awayekî fermî were naskirin, were tebenîkirin. Yanî ev kamp ji aliyê Neteweyên Yekbûyî were bêjê gelek heye ji warê xwe ji cihê xwe hatiye koçber bûye. Hîna îtîraf nekiriye. Yanî ev Neteweyên Yekbûyî heta niha nizane ku Efrîn bi hejmarekî nêzîkî nîv milyon însan di rojekê de, di nava mehekê de, du meha de tê koçberkirin û guhertinekî demografîk di asta herî yanî em di em di esrê 21ê de ne li pêşiya alemê, li pêşiya ber çavê dinyayê tevahî Efrîn tê dagirkirin û gelê Efrînê tê koçberkirin. Heya niha bi koçberiya vê gelî îtîraf nekiriye. Kamp tebennî nekiriye ku kampekî mesela niha alîkarî bi her awayî tê xwestin. Alîkariya tanduristî tê xwestin ya rewşa aborî ya gelê Efrînê di rewşekî yanî sifir de. Belkî ya herî girîng îtîrafa ku we gotiye wek koçber li wê derê bên îtîrafkirin. Mamoste Henan em niha ji we jî bipirsin yanî Plannama we li pêş we çi ye ku hûn derbasî Bakurê Sûriyê bin, taybet jî alî Efrînê, alî Şehbayê wan deran, muxetetê li pêş we çi ye? Niha berî ez bersiva vê sualê bikim, yanî rewşa Efrîn herbek elemiyê ye. Herba elemiya siya tên kirin. Li beramberî gelê Efrîn û li beramberî şoreşa Rojava bi şekil am. Û yê ku vî şerî dimeşîne bi derecil ûle dewleta Tirk û Yanî hevalbendê wê min Cebhetul Nusra û Daiş û Murteziqînê ku li dijî her felsefe û zîhniyet û projeya ku îdara zetî meşrû'ê wê di hundirê Rojava de xwestiye pêk bîne û. Tetbîq bike. Ev proje xeterîkî pir mezin teşkîl dikir ser dewleta Tirk di her hêlê de. Fe şerê wan şerekî fikrî ye, zihnî ye, herbî ye, hemû enwaê şer û subulê ku didin îstimalkirin di her hêlê de ji bo qedayê zer ser vê wek emel, berîqekî emel di hundirê mentiqê de û di hundirê Rojhilata Navîn bê çêkirin. Yanî şerek şoreşekî aykolojî bû, şoreşekî di musawê de ye, şoreşekî di her hêlê de civak ser piya dihêle, civak radike, bi quwet dike, bi hêz dike. Fe şerekî bi vî rengî li beramberî Rojava tê kirin. Efrîn jî nimûzejekî musaxer e ser şerê ku Tirk li beramberî gelê Kurd bi şekil am ne tenê dijminatiya Kurd Ke PYD dikin ya jî ke pkk dikin Kurd li kwî derê bin û tiştê ku li Başûrê Kurdistanê hat çêkirin di istifte de diyar bû ku Kurd kengî kîjan car bi eye weet bixwazin statuyekî xwe ava bikin wê Tirk derecê ewil wê wê statu bixînin û hilweşînin. Fe ev hicet ku ino ev meşrû sebeb e yan jî tehdîd el qewmî El hudûd el tirkiyê sebeb e heme hicejin wehmî ne. El muxetet el esesî û el hedef el esesî le dewlê tirkiyê çi bû ku qedaê ser eye şî, eye bizrekî, eye tiştekî kurdî bê çêkirin. Fe tiştê ku em hatine em pêk bînin, em ji hundirê Efrînê piştî me jewla xwe xelas kir, em vegerin dîsa Libnanê, di Şehba de em rewşê bibînin, îtîlaekî şamil bi milet re deyn bikin, rewşa jinê ne tenê di hundirê Şehba de, di hundirê Efrîn de wek min got her du tablo bi nêzîk em nas bikin, em fêr bibin, em şertê wan, zirûfê wan, her îmkaniyatê wan û zirûfê sab ku di hundirê wê de di bin wan şert û mercê wê ku jiyan dikin em nas bikin. Wek hiqûqiyîn û wek muhamiyînê bi me re mejel li pêşiya wan bêtir ji ê me ji ber dihê li hiqûqû de. Ew di kîjan warî de bibore em axaftina we bibirin, di kîjan warî de, di kîjan alî de yanî terefî de mecal li pêş wan zêdetir e, derfetên wan zêdetir in ku dikaribin rewşa heyî derxin derve. Yanî tiştê ku tê kirin îro întîhakekî duwelî fadih e. Yanî beramberî re'yil am duwelî întîhakat tê çêkirin. Bi heqil însaniyê, bi heqil tifûlê, bi heqil mer'a, bi heqil medeniyîn di her hêlê de, di hêlê seqafî de, di hêlê îctîmaî de, di her hêlê de întîhakekî sarix beramberî însaniyetê ye û û semt duwelî heye. Ew kesên ku ev nav kirî. Sorry, fe îro em bên van tişta bibînin, van întîhaketa tewsîq bikin. Bi şekil delîl û îsbetatin qet'î bi însaner tê here, tê bi war rûnê, tê tê îfadatê wan bigire. Di dema vediger û welatê xwe û însanan hiqûqî ne ne ke ne wek eyî şexs in, evana vedigerin îsbatatê wan û edillê wan bi tê xwe yanî bi tê xet bi eyn el î'tîbar bêtir têr derbaskirin bêtir ji însanê din. Fehatna van vê delega ku hatiye ke hiqûqiyên tesîra xwe wê hebe û ew jî di vî mejalî di kar dikin. Em ê biçin dîsa ser van munezematê mirovî, em ê ser wan bigerin, bi şekil delegesyon em ê herin û em ê bêjin rewş bi vî rengî ye. Ji bona Efrîn em ti carî gerek xwe nedin paş û em vî karî dewam bikin. Yanî gel şertê me yê ewil Efrînî divê vegerin Efrîn. Bi xed nezer zirûfê. Heta niha weke koçber mamoste Roj Nurşen dibêje heta niha weke koçber bê nehatiye îtîrafkirin. Bi xed nezer ino ke koçber bê îtîrafkirin wele neyê îtîrafkirin em armancê me gelê Efrîn vegerin Efrînê. Gelê Efrîn gerek vegerin Efrînê heqê wan e, vegerin erdê xwe, vegerin welatê xwe. Em ê vê bikin cedwel emalê xwe yê esasî. Şert û mercê hundirê kampê temam, statuyekî fermî nehatiye îtîrafkirin pê, ev jî em ê serkar bikin, gerek bê îtîrafkirin welêkin ewwel ewlewiyê li elna ku Efrînî vegerin Efrînê. Tiştê tê kirin tiştekî muxalif li kil mewasîq û întîhakekî sarix e. Gerek ev medenî vegerin, dewleta Tirk vekişe. Eger bi silmî be, eger ne bi silmî be, bi hemû turuq û subulê şer'î ku dane însana bi min xilêl el-Umem el-Muttehide û el-Munezemat el-Hiqûqiyê daye însana ku hiqûqê xwe biparêze, yanî em gerek van subula îstimal bikin û daxit ser, yanî muexeren jî Umem Muttehide û Human Rights Watch Ew ku wan derket berî çend roja dibêje întîhakekî sarix tê çêkirin dewleta Tirk beramberî gelê Efrînê. Ev cara yekemîn tê çêkirin. Yanî ewwel merre tesrîhekî bi wî rengî tê çêkirin. Heta duwel Xelîj û ba'd duwel Erebiyê di îlamê xwe de dîsi gotin. Tiştê tê kirin întîhak e û gerek duwel û munezemat el-hiqûqiyê daxtekî ser Tirka bikin. Eger di vê hêlê de em bêtir xebata xwe xurt bikin ke munezemat mujtema el-medenî û kel-hiqûqiyîn di hemû xaseten duwelê erebî yanî îro ez vir ban jî dikim duwelê erebî semtekî rehîb Yanî samtekî rehî bû Libnan jî tê de. Yanî em gerek delega me ji wî rengî mestir ba. Ê mirovî, ê di hêlê însanî kar dike, di hêlê jinê kar dike. Gerek bi wî rengî hîn mestir beşdar bibana, gerek bihatana yanî rewşê baş nas kiribana ji bo em bikarin di hundirê Libnan de ew mejel heye. Em dikarin kar bikin. New'en me demokratî di Libnan de bêtirî ji duwelê ereba ê din zerf Musaedtir e û ji bona Efrînê em dikarin bêtir xebat bikin ku em ser van munazamata em bigerin û têxin jedwel emalê wa de. Belê Nurşen, mamoste Nurşen em vê jî bêjin ha li Efrînê û Şehbayê me ev hinekî kêm zêde da naskirin lê pêwîstiyên herî zêde heyî we got ji hemû aliyan de li kampa Şehbayê pêwîstî hene di aliyên pêdiviyên jiyanî de, tenduristî de, xizmetwezarî de û îtîrafkirina li wê dê bi xwe jî. Niha rewşa gel bi xwe aliyê wan sibê heyê ve re di nav wan de ne. Yanî qebûlkirin û neqebûlkirina rewşa heyî, dagirkeriya ku di hundir Efrînê de li ser destdirêjiya ku li ser jinên li wê derê dibe, destdirêjiya li ser gelê û ciwanê gelê li wê derê dibe, ciwanên ku li wê derê dibe, hemû rê û rêbazên dagirkeriyê, dagirkeriya çandî ya dîrokî ya em bêjin bedenî ya axê hatiye kirin. Li hundir Şehbayê çawa wê yekê dinirxînin û di kîjan hêviyê de ne niha? Niha gelê Efrînê yê ku li Şehba jiyan dike bi biryar e. Yanî bi biryarekî li Şehbayê maye. Şehba nêzî Efrîn e. Navbera Şehba û Efrîn de yanî bi erebê tu ribek saetê digînê. Ji bo wê jî yanî nexwestin gel bi giştî bi biryarek û nexwestin ji Efrînê dûr kevin. Çawa wek bayê Efrînê digihê wan li wê derê mane. Biryarekî ku rêxistina gel li wir çêbûye, gel xwe bi rêxistin kirî, gel jiyana xwe bi hemû awayî berdewam dike. Yanî di bin dirûşma ku em ê bê av, bê nan, bê kehrebe, bê her tiştî jiyan bikin, ema em bê Efrîn jiyan nakin. Em ê vegerin Efrîn. Heval Henan jî da diyar kirin ku gerek gelê Efrînê vegerê Efrîn. Ema çawa vegerên Efrîn? Çawa? Ev ev pirs e. Yanî niha belkî em dibîsin û em dibînin jî yanî em jî jiyan dikin ku hinek ji gelê Efrînê qismek ji wan bi awayekî ferdî, bi awayekî çend kom meselen wisa xwe kom dikin dixwazin vegerin Efrîn dibin ku meselen dewleta Tirk di hundir Efrînê de û çeteyên pê ve girêdayî di Efrînê de wisa wek çawa ku Ewna ne li dijî gelê Efrînê ne, ewna li dijî sîstema Rêveberiya Xweser bî, sîstema PYD'ê bû, li dijî wan bû û niha jî paqij bûye ka gelê Efrîn vegerin Efrîn. Ama demê gel vê bawer dike û derbas dibe li ser hidûd, li ser hacizê Kurzêlê ya ku ketina Efrînê ye, li wê derê rastiyê dibîne. Çawa ku ev dagirkerî li dijî her kesî ye, li dijî Efrîniyan bi erebê wê û bi kurdê wê, li dijî her kesî ye. Revandin, qedexekirin, dizî, dizîna pereyên wan, zêrên wan, erebeyên pê pê re hatine. Yanî meselen wereqekê dixwazin. Ji bo ku derbasî Efrînê bibin gerek teswiya wedayê xwe çêkin. Bêjin işte ez ne girêdayî kesekî bûm, ez bi we re me, ez dagirkariya we qebûl dikim, ez kîmlikê digirim. Meselen niha nasnameya Tirkî bi Efrîniya re heye. Ev di dema hilbijartinê de mirov wê çawa dikare? Yanî ev jî wisa meselen belkî Efrînî çiqasî karibin bandorî hilbijartina bikin ew jî mijara nîqaşê ye. Ema dixwazin denga ji AKP'ê re ji hundir Efrînê bistînin. Ji ber ku Efrîn wek çawa derbasî xet yanî derbasî erdê Tirkiyê bûye wisa didin nîşandan. Mesela nahiyên li Efrînê Weke Lîwa Iskenderûn hatiye hesab. Yanî nahiyên Efrînê girêdayî eyaletên Tirkiyê kirine. Waliyê Entabê, waliyê Kilisê derbasî Efrînê dibe wek çawa erdê wan e yanî. Bi wê awayî mesela em dibêjin Efrînî vegerin Efrînê. Heger vegerin Efrînê û dagirkerî hebe wê Efrînî bibin Tirk. Wê Efrînî nasnameya Tirkî bigirin. Wê demografiya cografîk û yanî guhertina demografîk û guhertina cografî wê bi giştî were çêkirin. Yanî wê xeteriyekî hîn mestir bidê. Ji bo wê jî gelê li Şehbayê bi biryar e ku heya dagirkeriya Tirkiyê li wê derê heye, heya ala Tirkiyê li ser Efrînê rabûye, em naçin Efrînê. Em qebûl nakin biçin, em qebûl nakin serî tewandî biçin Efrînê. Em ê serî rakirî biçin. Piştî em rizgar bikin em ê biçin. Ji bo wê niha yanî rewşa ku li Şehbayê tê jiyankirin rewşa Mesela wek pirsa we jî rewşa tenduristiyê, rewşa zarokan, rewşa jinan, rewşa aborî ya gel, gel bêkar e. Yanî bi giştî gel bêkar e û yanî him milê tenduristî de him milê aborî de hemû qebûl kiriye ji bo bi hêviya vegera Efrînê ye. Yanî tu her kesî bipirsê, tu dayikekê bipirsê hema dibêjin yanî mesela demê yekî ji rêveberiyê dibînin dibêjin Heval em ê kengî vegerin Efrîn? Wisa bi vê gotinê me pêşwazî dikin. Em ê kengî vegerin Efrîn? Em jî dibêjin dema em ê vegerin Efrîn em ê bi hev re vegerin, em ê serbilindî vegerin. Belê. Serbilindî û vegera Efrînê hêviya her kesî ye. Niha ji bona ku dikaribin vê yekê bikim taybet jî ew dayikên ku mamoste Nurşan behsa wan dike dixwazin vegerin û zû vegerin. Win ê dikaribin astekê de Di aliyên saziyên mirovî de, di saziyên navneteweyî de bandor bikin ku ev gela dikaribe vegerê wê derê. Ya dinê jî eger alî siyasî mirov binirxîne, ji dervey siyasî pêdiviyên jiyanî hene, pêdivî pêwîstiyên şehba hene. Jinên ku li wê derê na herî zêde yê ku ji koçberî û ji şer zerarê dibînin sereke di di asta destpêkê de jin in. Yanî di mistewa yekê de ji herbê zerarê dibînin ew jin in. Hûn ê çiqas dikaribin di derbarî vê yekê de alîkarî bidine gelo? Yanî em wek delege wecbê me yê yekemîn e em biçin di hemû mehafilê duwelî de, di hemû munezemata de ku ev kamp bê îtîrafkirin, statuyê wê ke muesker lin-nezihîn bê îtîrafkirin, hemû mustelzemat û edewat û îhtiyacatê wan ji her tiştî gerek Umem Mutehîde û munezematê duwelî bigire ser xwe. Em heta niha negirtine ser xwe. Yanî em ê ku tên vê re gerek vegerin û vî dextî bikin, nesekinin. Yanî ji hundir û derve gerek daxt bê çêkirin. Gerek hevdîtin tim hebin. Bi şeklekî mustemir ev hevdîtin bên çêkirin û keş û hûd eyan dema yek ji vir derdikeve mumkin e tesîra wê hîn bêtir be. Her çiqas lîstok mestir e, muamera mestir ji hecmê me û ji hecmê berxwedana ku tê kirin, welêkin em nikarin rûnên û hizna xwe têxin dilê xwe û destê xwe deynin ber rê xwe em bêjin em kengî Efrîn veger û kengî em ê vegerin Efrînê. Em gerek kar û xebat bikin. Xebata me em gerek sanî bi sanî, deqa bi deqa em istimrar bikin ku ev weda bê guhertin û Efrîn bi şeklekî îhtîlal, wek heval got, îhtîlal divê întîha bibe ji wir. Bi wî rengî Efrînî vegerin bin hukmê Tirka û bin bayraqê Tirka ev zil e. Ev jî nayê qebûlkirin ekîd. Dema ez dibêjim gerek vegerin, vegerin bi îstiqlaliyê. Ku ev îhtîlal vekişe, bi turuq dîplomesiyê bi, bi qanûnê duwelî dextê li wa bike, ev îhtîlal derkeve, murtezîqîn derkeve, ehlê Ğûta vegerin menatiqê xwe, ev texyîr demografî ku tê çêkirin, hinin yanî bi rida wan û hinek ew jî dielimin û aciz dibin, naxwazin ev texyîr bê çêkirin, le'enno ew jî eridîne nefs şî, wî şiûrî dizanin, jiyan kirine, le'enno beledê wan, gundê wan jî texyîr demografî tê dihatî çêkirin. Dema tên di Efrînê dirûnên û malê Efrîniya rûdinên nefs şiûr bi war tê çêkirin. Yanî di icram di heqê medeniyetê de çêkirin, di heqê însaniyetê de tê çêkirin vî texyîrê demografî. Ev îhtîlal gerek stop, întîhaekî jêr bê çêkirin, ehalî medeniyîn vegerin cê xwe, ehalî Ğûta vegerin cê xwe, hemû medeniyîn vegerin warê xwe, emlakê xwe bi şeklekî adil, bi şeklekî silmî bê çêkirin. Eger ew tişt çênebû em muhawele bikin ku statuyekî fermî ji van mueskeratan re bê çêkin, mustelzematê wan bê dayîn ji ê zaroka, şîr, ji tedrîs, ji mewadê xîzaî, ji mewa kil tiştê mustelzematê wan ê ku niha daîl e. Îdara zetiyê bi kil îmkaniyetê xwe yê ku pir hindik e, çiqas dixwaze textiye bike û telbiye bike bi şekilekî şamil welêkin niqus tê de ye, acizî tê çêkirin, yanî di ber re nikare bileheqe. Feşbona wê ev munezemat wajibê wan e, miş min nê ye. Yanî wajibekî wan e ku bên û vê mesûliyetê pêk bînin û bitebiqînin a erdul waqe. Niha di Libnanê de ew jî wekû welatekî ereb tê naskirin lê ema her kes tê de heye û li netewên cuda cuda di Libnanê de hene. Li wê derê belkî ji nava welatên ereban yê herî zêde ku pêkhate, mukewînat bi hevdira jiyan dikin û edyan, ol, li wê derê hevdira jiya dikin yek jê Libnan e. Ev fuseyfuseyê ku li wê derê heyî Li dagirkeriya Efrînê çawa meyze dike? Gelo hîsekî ku pêwîst e alîkarî bide wekî û hîsekî mirovahî derdikeve pêş an jî? ji rêzê tê derbaskirin weke tiştek pir adî normal. Yani Libnan nemûzekî jî nemûzejekî muxtelif e hebkî wek te gote diyar kir ji duwelê Şerq el Ewsat Rojhilata Navîn û xaseten vî rihî jiyan kiriye. Yani 15 sala herba ehliyê di hundirê Libnan de qetl û debh elhewiyê nav mukewenate de şer hatî çêkirin ve vê mesatê his dike û jiyan dike û dixwaze texyîrekî çêke. Yanî Lubnanî bi tebîetê xwe û munezematê ku hene ji Kurda, ji qediya Kurdî, xaseten tiştê li Efrînê hat kirin û berî wê berxwedana Kobanê tesîrekî şamil û mezin li gelê li dinyê bi şekil am û gelê Lubnanê jî hatî çêkirin. Tiştê li Efrînê dibe bi nav dikin îhtîlal. Hemû etraf, etraf li yemîniyê û li yesariyê her etraf dibêje tiştê tê kirin îhtîlal e. Welekin Libnan dewlekî biçûk e, bê hêz e, bê quwet e û ta dexta navnetewî, dexta duwelî di sîraekî yanî herbekî berid jiyan dike nav mukewenatê wan. Întîxab xelas bûn lê berê di nava wan de herbekî sar ser teşkîla hikûmetê heye. Fe nikare ew hêza wê tune ku bi şeklekî fermî bi navê hikûmetê rabêje û tendîd bike vî îhtîlalî ya jî di nav mehafilê duwelî de ew rabe dîfaa bike qediya Efrînê û qediya medeniya. Van nikare. Ema mujtema medenî qewî heye di Libnan de. Ev mujtema dextekî mezin dike. Dextekî ser hêzê navnetewî dike. Ser hêzê ku ew jî her çi qeysî mutewati in bi hel muamere û bi tiştê ku Efrînê tê çêkirin welekin dema tu diçe Dosya dide û tu ber çavê wan dike, tu dextekî nefsî li wa dike, tu wan tengav dike. Yanî ev jî pir girîng e. Mutewati in ew. Beramberî her kesî dizanin ku Umam Mutehîde û hêzê navnet hêzê mirovahî jî kên ilon qism yanî alîkarî bûn bi van tiştê ku hatiyî kirin. Fe em ê bihawilînin di wan hêla de em ê jî dextekî li wa bikin û ke heya ku hatiyî vir Em xebatekî şamil ser van munezemata û ser van ê hiqûq el însan xebat bikin xaseten hiqûqiyîn, muhamiyîn di vir de rolekî mezin dikarin bikin, dikarin îstinafekî çêkin, dikarin ne tenê yê di hundirê Libnanê de ê erebî hene, duweliyê ê Misir hene, Tûnis hene, Mexrib hene, yanî merekizê wan di hundirê Libnan de hene fe dikarin eleqetê bi war çêbikin ke lobekî çêbikin. Lobekî navnetewî ew erebî yên çêbikin, di nav wê lobî de jî kurd beşdar bibin. Muzaherakê bi şeklekî li pêşiya Umam Mutehîde bi navê jina, jinê ereb, jinên ermen, jinên siryan xastan delega me de yanî zilamekî ermen jî beşdar bûyî, ew jî hiqûqnas e, ew jî di hêlê Şandaya ku nehatî. Naam. Di hêlê jinê de, hiqûqê jinê de kar û xebata wî pir mezin heye. Feke ermen, ke suryan, ke ereb em dikarin wek lobekî çêkin. Xebatekî bi wî rengî em pêş bixînin. Mamoste Nurşan niha rewşa ku li wê derê li Şehba heta radayekî we di alî xizmetguzarî de xebatek dayî meşandine. Ev têr dike yan jî pêwîstiyên ku niha heyî ku di alî xizmetguzarî de ji bona gel giştî bê dayîn çi pêwîst e? Pêwîstiyên heyî çi ye? Ji dervayî wê jî rewşa jin li wê derê bi taybet çi ye û pêwîstiyên wan çi ne ku mirov dikare bên hevana bêje? Niha yanî wek me dayî diyarkirin yanî xebatekî giştî di aliyê xizmetê de hat kirin. Ama binesazî yanî Ji ber ku Şehba tev de li erdê bû ew jî cihê şerekî bû hatibû kirin. Yanî binesazî ne hazir e û hazirtiya binesaziyê bi di demekî bi vî şeklî de demekî ku îmkan tune û dem yanî Efrînî êdî bi cî bûn yanî di vê demî de hazirkirina binesaziyê pir zehmet e. Ji bo wê jî di milê hemû aliya de, di milê xizmetguzarî, av, kehrebe, tenduristî. Ev ne çawa pêm peyda kirin? Rê û rêbazên xwe çi ne? Yanî bi awayekî pir xweser û û kêm û bi alîkariya kantonên Bakurê Sûriyê tê çêkirin ev. Yanî kehrebe nîne li Şehbayê. Yanî em dikarin bêjin Şehba dorpêçkirî ye. Bi giştî dorpêçkirî ye. Wek ji milê milekî de zaten Efrîn e û Tirkiye. Ji milekî de jî ew e yanî rejîm e û rejîmê derî girtiye yanî. Gel nikare ji Şehbayê biçe Helebê. Navbera Şehba û Helebê deh deqe ye ema nikare biçe, qedexe ye. Rejîmê qedexe kiriye yanî. Ji bo wê jî niha di Şehbayê de yanî em dikarin meselen carna sotemenî hemû mehrûqat û mazot û ew nayê. Yanî wek dextekî dixwazin li ser me bikin û rejîm û hemû hêzên li wê derê yanî dixwazin dextekî bikin me me bidin. Birçîkirin me bidin meselen yanî îrada me bişkînin. Serî xwe li ber wan bitewînin, îradê bişkînin dimeşin. Heta niha yanî di hemû mila de pêwîstî hene. Pêwîstiyên jinan bi taybet pir in, pêwîstiyên zarokan, pêwîstiyên astengdaran. Yanî meselen hejmarekî astengdaran di nav gelê Efrînê de heye ew bi tam hatiye jibîrkirin. Nexweşiyên psîkolojîk çêbûne. Yanî di rewşa ku hatiye jiyankirin yanî bi rojane du meha ser hevdi ne bi şev û ne bi roj teyare ji ser gelê Efrînê ranebûye. Ji bo wê jî yanî hinek zarok, hinek jin, hinek zilam, hinek bi temen mezin yanî ketine rewşekî psîkolojî ne baş. Ji bo wê jî yanî him di milê tenduristî him di milê kadroyên xebatê yên tenduristî Meselen heyva sor a Kurdistanî pir xebatekî mezin dimeşîne. Mamoste Nurşan, wek saziyên ku tên yan jî şandeyên ku tên yên ku dikaribin destek bidin, bi çi rengî dikaribin di nava ve saziya de ji bona gele şehbe destek bidin? Em vê hinekî bêjin ku eger şandeyên bên bixwazin yanî bixwazin bên wê derê, kesên ku pêwîst e bên kî ne li gor we û pêwîstiya şehbayê? Niha destpêkê tê xwestin ku şande werin bi xwe bibînin. Yanî yanî pir girîng e ku ne ji dûr ve, ji nêz ve di nav de werin bibînin, bi xwe bibînin, rapor binivîsin, yanî hin tişta tesbît bikin bi xwe û piştre jî tiştê pêwîst pêşkêş bikin. Meselen di milê yanî di milê ku teknîkên girêdayî tenduristiyê ev pir pêwîstî hene. Di milê kadroyên tenduristiyê de yanî doktor û xebatkarên tenduristiyê de pir pêwîstî hene ku werin li wê derê jiyan bikin ji bo yanî xebatekî însanî xebatekî mirovî bikin. Tê xwestin ku heyetên girêdayî hiqûqnasa werin. Yanî hiqûqnas pir girîng in. Heta niha raporên hatine çêkirin yanî em bêjin li ser gelê Şehbayê em rapora radikin ema ti kesên ku derve werin bibînin û rapor nakin kêm in têrê nakin. Ji bo wê jî tê xwestin ku di her milekî jiyanê de, di aborî de, di hiqûqî de, di tenduristî de, di xizmetguzarî de werin bi xwe bibînin, bi xwe tesbît bikin û yanî çi alîkarî bê pêşkêş bikin û dîsa em vegerin em bêjin yanî doz ji ya ji xizmetguzarî muhimtir e ku doz werê naskirin, doz werê tehlîlkirin ku ev doz werê çareserkirin rizgariya Efrînê. Gelê Efrînê vegerê Efrînê wê karibê di bin darekî zeytûnê de razê. Wê karibê mala xwe tune bê wê karibê çadirekê dînê ser erdê û li wê derê razê tu ferq yanî tu xema gelê Efrînê tune ye ku çawa vegere. Tenê Efrîn rizgar bibe vegerê wê li wê derê karibê ji ne tiştekî tiştekî jiyan jiyan bike û biafirîne û jiyan bike. Mamoste Henan gotinek pir girîng bû. Yanî pêwîst e qediye doz were naskirin. Yanî tiştê ku heyî bê derkeve pêş çav. Qediyeke kurdî heye, dozeke kurdî heye tê binpêkirina we jî di nava axaftina xwe de got. Wina wekû şandeyên ku niha hûn li ser banga Tevgera Kongra Star hatine ku hûn derbas bin bibînin, rastiya heyî, doza heyî nas bikin. Ew hiqûqnasên ku bi we re derbas bûyî, ew kesên ku bi we re derbas bûyî wê çiqasa dikaribin xwesteka gelê Efrînê, naskirina dozê bidin nîşandan? Yanî bi rastî dema însan tên û bi gelê Efrînê, gelê Rojava bi şekil am û gelê Efrînê bi şekil xas îhtîkakekî pêr çê çêdibe, yanî tefaulekî le şiûrî tê çêkirin. Yanî ez ji tecriba xwe yî sabiq ez dibêjim. Cara dijê zibdeleger hatin vê carê. Vê carê nebûyî 24 saetê mem hatine, tefaulekî xerîb çêdibe. Ji ber dema tu weqaa û ehdas, ehdasiyata tu bi çavê xwe dibîne, yanî bi şeklekî mubaşir tu tesîr dibe, tu bandor dibe û tu dibîne yanî ew qas tetîm ser me heye, ser şoreşa Rojava heye û ne tenê tetîm diaya li mudad de yanî tiştê tê kirin tam tersî wê. Înfîsalî ne, irhabî ne, kufar in we hekeza di her tiştî de antî propagandekî la mesîl leha li beramberî vê şoreşê tê çêkirin. Her çiqas însan museqef e û her çiqas însan hiqûqnas e tesîr dibe. Yanî ev hevalê min ê ku bi mir hatine ez li wir wan nas dikim. Çiqas tu dibêj û tu bi wara tu tîne ziman ema dema tên û dibînin meşhedekî sînaryoyekî kariyekî tesîrekî çêdike filmekî çêdike ew însan pir bandor dibe. Di xîlalê saeta de me dît guhertinekî mezin tê çêkirin. Fe wek heval got hatina wan pir girîng e. Pir darûrî ye. Yanî dema tu van însana tîne te îlel ebed wan qezenc kir lienno heqaiq in tên dîtin ew heqaiq di mejiyê te û di dilê te de nayê mehandin. Dimînin sebit û ser wî esasî tu kar dike. Ev serkeftina kar e. Yanî ne wek nazarî ye, ne wek tu kîtabekî bixwîne, ne wekî tu televîzyonekî temaşe dike. Tu tê waqe, tu jiyan dike, tu his dike. Ew di hundirê te de yanî ewekî dixuliqîne. Fehatna wan pir muhim e û ez hêvîdar im dema em vegerin jî em jî û her dereke ser vî esasî em xebat bikin û em xebata xwe dewam bikin bi şeklekî feal û mustemir. Gelê Efrînê jî vê yekê hêvî dike û hêvî dike ku doz bê naskirin û vegerê. Mamoste Henan Osman Rêveberiya Rêxistin yan jî Rabîtaya Newroz li Lubnanê di heman demê de Endeziyar Nûrşan Hisên endama Koordînasyona Şaredariyan li Şehbayê wan her du jî bi xêr hatin dema bernameya me li vê derê qediya. Gelekî spas ji bona we. Temaşevanên hêja em jî vê derê digihîne dawiya bernameya xwe taybet. Henî careke dinê jî em li pêşberî we bin. Her bimînin di nava xweşiyê de. Dem baş.